ملی تماشاوان هیچ آب آلوزین گودنا جهبت تنشیاندن باندو راویل سیاست ترکیه جی پروفسور دکتر احمد özer شروعکاری سیاسی ش مرسینی میوانی منه سلاف بود که احمد که احمد دستپیکی ده دخوازم بپرسم یعنی جهبه جروشه گلک آلوز زحمت در باست به تچاواد بینا. Şimdi CHP'de Dinava CHP'de jiber şikestina helbijartine hayal kırıklığı, naha skutek hayal heye o ev şikestina heviyan dibe sedem ku dinav civakê de dixwazin ku CHP'de guhertine ki rû bide. Endamên CHP, dengderên CHP dixwazin Kılıçdaroğlu serokatiya CHP berde. O niha şaredarê CHP İstanbul'u Ekrem İmamoğlu dibêje ez ê pêşengiya vê guhertinê bikim. Lê Kılıçdaroğlu dibêje ev divan du mehên derbasbûyê de encamên civînan da dibêje ew serokatiya CHP bernade. Helbestekî wî wiha heye. Hember vê jî di demên dawî de gizli protokolün taybet rêkeftina ku bi Ümit Özdağ kiriye eva bû sebebê nerazîbûnekî ciddî û li ser vê jî bir site açtı. İmamoğlu malperekî vekir bi navê guhertina ji bo desilat. Bu siteye Divê yaklaşık divê malperê de nêzîkî milyonek kesan görüş belirtti. ev malper temaşa kiriye û 100,000 kesan jî nêrîna xwe gotiye. İmamoğlu li ser van pêşhatan Gazete Oksijen'de bir de makale yayınladı. gotarekî wî de Gazeta Oksijen de belav bû û li wê derê yekem car CHP'de got êdî guhertin çêbe û Bele. serok û rêveberiya CHP jî were guhertin. بله برز özer نها گوهرتن دوید کنسپتا CHP'de sistema CHP'de اشتره بیشم دیویزیونا CHP'de bebe yan tenit serok de guhertin bebe yani dve derbari de ditinate jibigrim u CHP çava fikirdik. eğer bu çerçeve içerisinde bir Dina değişim dina olacaksa wan divê çerçeveyê de eger guhertin çêbe divê di sê xalan de guhertinên giring hebe. Yek divê siyaset û îdeolojiya CHP were guhertin. Ya duyem divê rêxistina CHP were guhertin. Ya sêyem jî divê kadroyên CHP werin guhertin. Eva tenê ne guhertina kesekî biçe û kesekî din were şûna wî bi vê guhertinê tiştî encamek bi dest nakeve. 30-40 yıldır Ev sî çil salin CHP hatiye gêştiya sadî 25 û li wê derê maye. Wê derê derbas nake. iki nedeni var. Eva du sedemên vê hene. Neden? Yekem CHP bir tarihsel bagajının olmasıdır. yekem ev ku dîroka CHP bargiraniyekî li ser wê çê dike. Tarihsel bagajla hesaplanması Eger divê CHP vê dîroka xwe re rûbirû bibe û pêş xwe binêre. İkincisi de CHP üç kesimle barışık değil. Ya Üç kesim ya duyem jî CHP bi sê aliyên civakê re aştinîne bi hev nehatiye. Yek ji wana aliyên dîndarin ku ji wana deng wernagire. nitekim De Anatolya Navîn û Herêma Derya Reş deng wernagire. ikinci olarak Kürtlerden Ya olan duyem jî ji Kurdan deng wernagire.
Nitekim Doğu ve Güneydoğu em le dinerin le bajarın ku Kurd le dijin yekem cara ku tene yek parlamenter kari li Diyarbakır derbixe. üçüncü olarak Ya SMG kesimlerden de oy alan, ne kare ji kesin hejar ji civa aliyen hejar deng wer bigre. daha çok gelir düzeyi iyi olan, Zedetir kesin ku rewşa aboriya wan başe asla xwendina wan başe zedetir ji wan aliye kesin ku li bajaran dijin zedetir ji wan deran deng digre. olacaksa, Eğer CHP guherdine bike bir değişim olacaksa bu değişimin mutlaka bunları içermesi. divê ev guhertin van xalê Bele. ku min hejmartin vana li xwe bigre. Ya Bele. xalekî din ji heye Kürdistan bölgesel yönetimi به ilgilendiriyor. ی هرما کردستان جره و بری هرما کردستان جی بخوا Kapanıklıktan دگره جبر دوی جهپ دج تنگاف بونا گرتی بونا ناف خود درکه و بکار بهش درباره سوریه عراق و هرما کردستان سیاست کی پیش بخه جبر کو اف جیران نزدیکن 1,5 sene önce bir بر CHP سال نیو بره اوز خان سال جس سال و نیوک بره به تیمه کی سردانا ارما کردستان کر برس سرک برزانی دید لجور pe و تو پیشکتنه کی نون نبو eğer iktidara gelecekse اگر دخوازن ورن دستلاته دوی بر روسیا و ایران و به عراق و رهبری هرما کردستان را همو آلیان را پیوندین چاوا دب سیاست کی چاوا پیش دی بنه Biraz وانا همو özel. aşkara bike. Bele biraz özer nuha li nav Kurdan de yani ev mijar gelekti axaftin ku CHP Kemalizm ji xware kiriye ideolojiye ki sereke ne tüccara jî ne buya partiyekî sosyal demokrat. Biz sosyal demokrasiya modern a cihanê re CHP neketî ne bûye beşek ji sosyal demokrasiya modern ya li Swêdê ya li Avrupayê ne bûye. Ji derdora xwe jî bi ideolojiya Kemalizmê ya berî 100 salan ve girê daye guhertin gelek zehmet e. Di çawa dibînê birêz özer. şimdi tabii değerli spikerin söylediği Vek çok önemli. veji got bir veji amaca pekir. Aslına bakarsanız Ya rasti eve Internasyonal'ın üyesi CHP endameki Sosyalist Internasyonale yani ne tane sosyal demokrasi Sosyalist Internasyonale de endame le endam buna le deverek cudaya o pedvin ve bir cihanın cudaya CHP'nin bir taraftan CHP le aliye ki savcılıkla Kemalizm heye aliye ki netevperestiye wan heye aliye ki prensibin wan yen Kemalizmi hene dve wan hemmuyan li peş çavan derbas bike o sosyal demokrasiye ki hendem çawe van guhertinan bike jixwe مگوت بارگرانیه کی وان یه دیروکی هیه من خواست بحثا وی بکم برز چاو وجه آماجه پیکر من خواست بحثا وی بکم هیجی وک پارتیه کی 1920 1930 وک بابتن وی دمین پرسگرکن وی دمین ها دناف خودتینه روژه وی جبر و دوی اف گوهرتنا دناو CHP دوی همو واران لخوا بگره sosyal demokrat o bikar bebe partiye ki sosyal demokrat ihtiyaca cevap verebilir. le Türkiye Bele. Sağ dikare kulvar doğru bersiva ve bide jixo aliye rast siyaseti tijiye AK Parti heye aliye netevperest heye MHP heye aliye Kurda HDP heye liwe deri tiji kiri aliye sosyal demokrat vale CHP dve sat sala bişbiyeke min de ev sosyal internasyonalizm zedetir vek partiye ku endameki Sosyalist Internasyonale liwe deri be Kemalizmi re
به نتوپرستیری رم به شش پرنسیبین کمالیزم Biraz özer, Peyvendin xwe biraz berçava özer derbas naha giriday ditina kurdaş terebiş. Naha Kurd dibêjin ku AK Parti herçend mesela Kurd nehtiye çareserkirin jîlê AK Parti ew partiye ku di dîroka Tirkiyeyê de gavên herî baş giriday pirsa Kurd avêt. Yani TRT Kurdî vebû, di üniversiteyan de kursiyên Kurdî vebûn, eş terebêjim. Yani hatta di proseya aştiyê de AK Parti gavin avêtin beramberî meseleya Kurd. CHP karî bi cesaret be bêje li Tirkiye milletê Tirk heye, milletê Kurd heye, em aştiyekî civatî çê bikin, konsensûsekî civatî çê bikin, zimanê Kurdî mafê Kurdaye bila CHP ew cesaret ilgel wê heye, ilgel İmamoğlu jî ilgel Kılıçdaroğlu jî. Ew cesaret heye li CHP. Kılıçdaroğlu bu seçimde Kılıçdaroğlu divê hilbijartinê de du sozên giring dan. Yek ji wan jî ev bû ew mijara helalbûnê hevdû helalkirinê hevdû lêborînê ya duyem jî got pirsa Kurd ez ê çareser bikim. bunu deyince Kılıçdaroğlu'nun Dema ev got dema ev got İYİ Parti jî İYİ Parti ku netewperest piştevanî da dîsa Partiya Saadetê ku wek oldar û HDP jî dîsa piştevanî da ev hem hatina ev her sê alî dema hatin bahev ji bo çareseriya pirsa Kurd bingehekî baş durust kir. Belê. AK Parti û Erdoğan ev 20 salin pirsa Kurd çareser nekir. Hewda ku wek ku çareser dike lê çareser nekir. Divê hilbijartinê de AK Parti li bajarên Kurdan divê 20 salê de rêja herî kêm wergirtiye. Erdoğan êdî dibêje pirsa Kurd nemaye. Kılıçdaroğlu got pirsa Kurd heye û ez ê çareser bikim. Eger de CHP'de guhertin çêbe û eger İmamoğlu were serê vê guhertinê wekû ev daxwaniya xwe ya duhî de gotara xwe de ji bo çareseriya pirsa Kurd behsa çareseriya pirsa Kurd dike. İmamoğlu jî wek Kılıçdaroğlu ji ber ku Kılıçdaroğlu ji ber Kurd û Alewiye hinek tirsonek tev digeriya. Belê. Li gel ve eger ku İmamoğlu yan jî kesek wek İmamoğlu bibin serokên CHP ew jî ji bo çareseriya pirsa Kurd dibe ku wek Erdoğan bi wêrekî gavbavêjin û îradeyekî nîşan bide. Êdî bêjin ku li Tirkiye ev pirs berdewam nabe û sedemê bingehîn yê krîzên Tirkiye ev pirsa Kurd e û dibe ev jî dibe sedem ku û ziyanên maddî û manevî û mirovî û desthilatên piştî vê divê vê pirsgirêkê çareser bikin. Spasiyatet kim Profesör Doktor Ahmet Özer ji Mersinê gelme.